Hejmara çaramîn a kovara Nîsan, bi duruşma bi xemla Nîsanê em ê jiyana komûnal bihûnin derket. Kovara Nîsan a meha Nîsan, gulan û hezîranê ku her sê meha carekê derdikeve derket. Meha Nîsanê ji bo civaka êzîdî meheke pîroz e. Meha kewna dinyayê, zayîna axê, xweza û xweşikbûna ruhê mirova ye. Kovara Nîsan jî navê xwe ji vê meha pîroz digire. Di hejmara çaremîn a kovara Nîsan de ciheke taybet ji cejna çarşema serê Nîsanê û rojbûna reberê gelê Kurd Abdullah Öcalan re hatiye veqetandin. Dîsa cih daye roja cejna zimanê Kurdî, nameyên pêşengên tevgera azadiya jinên Kurd Zîlan û Sema û Kongreya Şeşemîn a Meclîsa Xweseriya Demokratîk a Şengalê. Herwiha di beşa ramanên azad, jineolojî, Nîsan taybet, bîrbawerî, nirxandin, star, çandhuner, çîrokek ji fermanê, hêviyên êzîdxanê û sterkên welatê rojê de ji rojevên çandî, civakî, dîrokî û siyasî re hatiye veqetandin. Xwînerên hêja hûn dikarin kovara Nîsan li ser malpera tajê bişopînin û bixwênin.